Medyaya cîhanî Partiya PYD'ê bi binpêkirina li dijî pêkhatiyên Bakurê Sûriyê, her wiha li dijî mafê mirovan tometbar dike. Rojnameya Times a Brîtanî raportek belav kir. Li jêrê navnîşana derxistina 10,000 welatiyên Ereb ji Bakurê Sûriyê ji bo jinavbirina netewiya Erebî. Amadekara wê raportê ya bi navê Lucinda Smith di wê raportê de dide zanîn ku 10,000 welatiyên Ereb ji navçeyên xwe ji ber hilmeta jinavbirina netewî ya ku ji aliyê hêzên Kurdî ve tê pêkanînê derketine. Smith axaftinên xwe li gorî rêxistinên mafên mirovan li Bakurê Sûriyê dide, bêyî ku navê wan rêxistinan bide diyarkirin, ku wan rêxistinên mafên mirovan gotine ku hêzên Kurdî gundên Ereb yên Sunne dişewitîne û piraniya wan gundan li derdora bajarê Kobanê ne. Smith di raporta xwe de behsa wê yekê dike ku dema hin pêşîvanên Ereb yên navçeyê seredana serkirdeyekê hêzên Kurdî kir, wî serkirdeyî ew agedar kir ku hemû ciwanên Ereb li wan gundan xwestiyê hêzên Kurdî ne û ew yek bû sedem ku bi dehê hezaran ji Erebên Sunne ji gundên xwe derbeder bibin. Her wiha berî demekî Tora Aşûriya Mafê Mirovan ragihandibû ku ew ê teqîna li navê dukaneke welatiyê Ermen li bajarê Amûdê rû dabû, nameya asayîşa bi ser PYD ve ye ji Ermeniyan re. Her wiha Tora Aşûriyan da zanîn ku endamên asayîşa bi ser PYD ve fişarê li ser malbatên Ermen dike ku mal û milkên xwe bifiroşin û ji Amûdê derkevin. Ji alîkî din ve rojnameya Fox a Almanî çîroka revandina keçeke temen piçûk ji aliyê hêzên bi ser partiya PYD ve belav kir. Wê kovarê raportek li jêrê navnîşana guleyek ji bo her kesî pabendî fermana nebe belav kir û tê de çîroka revandin û leşkerkirina keçên temen piçûk şirove dike. Li ser zarê keçeke ku ji serbazgehên PYD cuda bûye û reviya bû. Dê derbarê van raportên ku medyaya cîhanê vê dema dawiyê de belav dike, hin çavdêr dibînin ku tevî dûriya gelek hûrgiliyên wan raportan ji rastiyê, nexwasin pirsa derxistina Ereban ji aliyê hêzên Kurdî ve, lê li alîkî din kiryarên Partiya PYD yên navxweyî, mîna revandina keçên temen piçûk û girtina ciwanan, her wiha tenêbûna wê bi desthilatdariya navçeya Kurdî. Ew yek dibe sedem ku bandoreke nerînî li cîhanê li dijî diplomasiya Tevgera Rojavayê Kurdistanê av bide û ev yek bêhtir êş û azarên welatiyan kûr dike.